Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema we xweş be bînerên hêja, dîsa di bernameya Şeva Hicranê de dîsa jî em bi hev re ne. Dîsa jî mê hewl bidin hindek bîr û boçûnên dîtir, hewldanên dîtir, asoyên dîtir yên peyvê, yên nivîsandinê, yê ragihandinê û yên va mirovên ku li gelek parzemînan tar û mar ji hindek cihên dilovan dûr ketin, ji hindek koşeyên mehreban dîsa jî bêrîkirin û car caran jî ji bîr kirin. Belê, mêvana min ya vê bernameyê Sersera Serçava Rewşen Qasim, rojnamevana Kurd bi xêr hatî. Spas. Rewşen, ez pir kêfxweş im berî her tiştî. Bernameyekî wisa Silêmaniyê, em li Silêmaniyê pêrgî hev bûn û çendîn belkî tu fêrî pirsa nebûyî jî. Çimkî Ez dipirsim. Erê Tim ez dipirsim. Tecrübeya te jî em bibêjin tecrübeyek dewlemend di warê rojnamegeriyê û ragihandinê de. Heger em behsa televîzyona bikin, heger em behsa kovar û rojnameyên kaxezî bikin ku tu dî aniha hêdî hêdî xuyayî wilo em giş dûrî wan dikevin. Û gelek tiştên dîtir jî bi wê girêdayî. Ji bo wê jî di wê birêveçûnê de, di wê pêvajoyê de 100% ezmûn û tecrübeyek çêdibe. Gelek jî dikarin ji wê tecrübeya mirov jî sûdê werbigirin wexta ku mirov bixwaze wê tecrübeyê ragihîn û ji xelkê re bibêje. Ji bo wê jî ez bawer im ji bo min jî hinekî zor zorbûna wê jî ji kîjan aliyê wê tecrübeyê ez dest pê bikim. Lê bi her hal eger em di pirsa rojnamevaniyê bi xwe de em ji wir dest pê bikin. Yanî ew rojnamevanî wek pîşe, wek behremendî, wek yanî di asta xwe yî rewşenbîriyane de jî ew çawa dest pê dike li va insana? Yanî kî jê re dibêje tu rojnamevan? Mewhîbake, jê hezkirineke çi ye? Li gorî baweriya te. Berê giya spas. Ji bo te û ji bo Ronahî, ji bo vê derfetê ku carê ez gelekî li gel yani ez li gel rojnamevanê ne ê Kurdî min kar kirî zêdetir erê zêdetir ê ne Kurd bê ew ji bo xwe tecrûbeyek tu karê bêjê gerek tu siyasî bê tu karibê bi hinek bi miletê din re û ba'd car jî Hinek ku te qebûl nakin, tê çawa xwe bi wan re rêxê. Lê em vegerim ser pirsê te ku ez dibînim gorayî tecrûbeyê min ku rojnamevanî tişeke biraz behre yani tu nikarê herê tu tu bixûnê û xelas tu bibê te rojnamevan. Çunke ew em dibînin anay ser ketine Xwendinê wan gelekî ba'd car gelekî dûr e. Ji bo wê ez dibînim ku ew ji şekî ber e. Çunke nîzîkî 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 tu bêje nivîsandinê ye. Her xwe nivîsandin e dike çêrok çêke. Bi nisbet me jî Kurd e hinekî drame tê de ye. Yanî ême me çima ez bû mesela rojnamevan? Çunke me bi li wê rê min dît ku ez karim Behsê miletê xwe bikim. Ez behsê qediyê xwe bikim. Ew ji ew ji bo min yanî ew hêşt ku ez têkevim vê vê mecalê mesela. Heye ê dibe edîb, heye ê çêrok dinivîsîne. Lê min dî ne çawa ez behsê behsê ev ev xem û kulê Kurda te bike. Êşê, derdê, kulê, hesretê, bindestiyê, birînê, xwînê. Erê bi ew bi ew şêwayê yanî yanî eva jî bi nisbet Kurd. Te dî dibêje sehafe çawa dest pê kir. Yekem şi ji bo meselê îqtîsadî bû. Yanî yekem wekele keçê bû ji bo mutebeê meselê îqtîsadî bikin ku ew bû sehafe. Duay kete meselê meselên din îstixbaratî ku xeberî dewlete bibin. Xwe sehafî dewrekî îstixbaratî heye. Bi nisbet me kurd rêyekî tir e. Em dixwazin ku dengê xwe pêgînin. Wekî ewey çi ye, ewey strana dibêje, ewey dinivîsîne. Ê me ji wisa bû yanî wisa cem min dest pê kir. Lê paşê paşê îtir fere dibe û dibe meseley mehenî tu çawa teamul li gel ev Taban rola ziman li vir rolek xwe yî sereke heye. Gelekî. Gelek. Yanî ji ber wê jî em bibêjin piraniya yên me yên ku bi zimanê serdesta dixwînin çimkî zimanê wan xurttir e û dikarin bêtir meseleyên derbirînê û tebîrê pê bikin. Tu dinêrê mesela bi erebî di rojna em behsa xwe bikin di rojname û kovar û gelek cara televîzyonan dî. Yani ew mesela ziman. Ziman gelekî dewr dibîne. Lê mesela ewa gitegot a ku mirov qebûl nakin. Yani digel aniha hem bi zimanê wan hem jî hewldana ku ew êşa te behs nekir ew bi xwe fêhm bikin. Yani ew neqebûlkirin Yanî serencama perwerdeyê, siyasetê, diktatoriyetê, ev jiyana 50 sal her welatek em bêjin bi şêwez bi şêwazekî ew xelkana mesela ku behsa Sûdî bikin. Yanî 50 sal ji hukmekî Yanî 100% wê şopa xwe li ser mejiyê wê xelkê giştî bihêlî. Yanî carna insan nahêle asas ji. Tu ne bes dibêje ku li Sûriye ya li gel rejîmî Beas. Min li gel Ewropiya jî kar kirî. Min li gel dewletî Xelîc jî. Yanî tu karê bêje mehwerî Xelîc û mehwerî ewî Îranî ew li gel ev her sêna Bawer bike ew zehmetiyekî gelekî mezin e. Tu ew ew na tiştekî ji te dixwazin. Lê gorey ew tişt kê bixwazê tu qediyê xwe terih kê. Yanî yanî û gelekî baş e ez dibînim ku gelekî baş e Kurdê me têkevin ev ev wekaletane ew cerîdane. Em bi şêwayekî tir yanî erebek tê meseleyê Şingal ku ku terih dike. We pişan dide ku em ev Îzîdî ne dîn e. Ev Îzîdî bi xwe netew e. Lê wekî Kurdek ku Kurdek meselan ku ez bim ez çawa behs bikim? Ez ê her wa gerek ez pişan bidim ku evan Kurd in. Yanî tê çawa pişan bidî ku eva Kurd e ne mesele meseley dînî ye. Tê bêjê mesela ku eva bi Kurdiyekî resen den dikir û gelek ji wana erebî nizanin. Ev ew qari'ê erebî û heta eger ew ku terceme jî dibe çunke ba'd car ew tiştê me terceme dibin ew dikeve ew fikrê ew xelkane ku ev mil ev ev mil îzîdî me çiqas xwe girtine bi meseleyê netew ku heta niha û bi rast eva tiştekî rast e ji wê heta niha ku ku gelek ji wana bawer bike gelek ji wana li cem DAIŞ bûne ê rizgar bûne bawer bike ku du sê û şay ê erebî nizanin bi erebî nizanin min bi wan re deng kirî wek mesela li gel ew murasilê ê mecelle lê erebî nizanin gerek bi kurdî bes bi kurdî zanin ê ew ew meselana te pişan didê ev karekî ez dibînim û carna ew hene kesî mesela reîs tehrîrekî zîrek bê hinekî dihesê ku te bi şêwe te bi kurdeyetî kar dikê tu kê nehêlê Ev jî fişan de yanî nem em jî em xwe dibînin ku wekî cinûd in. Em jî li ser cebheyekê ne lê em gelekî nexuyane cem miletê xwe. Yanî mesela gelek li vir belkî Rewşan Qasim wek nas nakim wekî tu bêjê him şareyê erebî ke eger nas bikê. Yanî ew bi xwe jî pirsek yanî pir di baweriya min de pir kûr e. û pir jî dikare yanî girêdayî bi tarîxa Kurda û bi êşa Kurda û trajîdya Kurda be. Yanî mebesta min ew ê Kurdê ku em bibêjin bi erebî dinivîsîne. Erê. Baş e yanî em bêjin ziman wek alavekî bi kar tîne ji bo wî xwe ragihandinê, xwe gotinê, xwe derbirînê. Lê Mesela pirsek wisa tê kirin dibêje yanî bi çavê serdestê xwe li xwe dinere û li dinyayê jî dinere. Yanî em bibêjin çawa mirov dikare bira erebî bi yan tirkî bi yan farisî bi lê ê ku dinivîsîne ji xwe kurd e. Çawa dikare mesela bi çavê kurdekî li vê bûyerê li wê bûyerê temaşa bike û ragihîne. Mesele di wir de ye. Yani ew ez te dibêjim. Yani ew ew karek karek jê gerek e. Yani hinek hene pê vê re derin. Yani hinek hene biras încîrar dibin ku hinekî ecinde tu zanê yani ragihandin ecinde katibekî ereb û kurd. Katibekî kurd. Ne ew ew rast ew ew gelekî rast e. Yani çunke biras eva nabêjim eva şerek e. Ya tê bi ser kevê Ya tu tu nikanî tê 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 kevê nav wan de û tê nav wan de bihelê. Ev ev e yanî mesele vir de ye ku tu çawa zîrakî. Yeke meseleyî tu bêje xelfiyê me re seqefî gelek tesîr dike. Tu çiqas kurdî. Ew ji gelek tesîrê xwe heye û û çima tu çima vê karî dikê. Yani tu çima vê karî dikê. Sebeb çi ye? Her bes bû ji bo bo rizqek yanî heye niha li ez ter tişekî bêjim yek li ew meselî ku muşkileyekî gelekî mezin li Iraq bû ku sehafiyê Iraq û heta astekî yani em bêjin ê Kurdistan jî nema întîme ê wan heye. Ev ji meseleyek gelekî em bêjin giring Terh dibe û daîmen em daîmen yanî li nav cedel û munaqeşe mesele ka mesele emnê me yê qewmî. Li ragihandinê kurdî jî niha yanî ev nexweşî jî heye. Yanî bi bi maney ku em mehenî ne em teedda li emnê xwe qewmî dikin. Yanî meheniyet eger pêgê ku meheniyetê me ev ev teban eva nîqaşeke gelekî mezin ne bes li cem e li cem e gelek niha terh dibê çunke em tişta bes kesb dikin em pê nav kirin ku em ji xwe re hel deynin yanî li Emêrkê ji terh dibê ku ez kê bi mehenî kar bikim lê lê hinek car meheniyet teede li miletê min dike. Yani wekî ez murasilekî herbî bim. Ve mequl ez herim ez herim ew ew yani carna tu bi ku tu tişt xwe bêjê tu xeber didê û tu tu melumatin gelekî gelekî giring û nabê tu bêjê. Yani heta niha bawer dikî kek Ehmed ku ku hinek meşakilê me Kurda hene. Ez nikarim bêjim bo qari'ê erebî. Yanî hinek efkarê me hene. Çunke ez kurdî nanivîsînim, ez bi erebî dinivîsînim, nabe ez nikarim binivîsînim. Ez nikarim tebîr li xwe bikim. Yanî ku ez meqalekî binivîsînim jî eva ê yekê ka ez bine eva ev tiştê ez bêjim siba ê dij bi kurd bê Lê lê na ji mesleheyê kurd bê ku ku xîlafek xîlafatê me hene li vir yekî çûye xwe şewitandî ji bo keçikê wî çûye nizanim ketî nav YPG nizam çi ev tişta ne ez werim bi kar bên eva ez nakim vê karî eva ji mesûliyetekî bawer bike ewey rojnamevanî kurd yanî mesûliyetekî gelekî mezin ser her behsa behsa wê yekê jî dikin mesela ku ragihandin bi xwe Yanî li gorî girêdana xwe ya siyasî nakokiyan berfirehtir dike û pîrtir dike. Şûna ew berjewendiyên netewî ku biparêze û bizanibe ku ev berjewendiya vê neteweyê na a filan kes û bêvan kes. Yanî ev jî li di gelek bûyer û rûdana de xwe di nîşankirin. Yanî kî bijî Niha tu te dî belkî li Kurdistanê û niha ji li Rojava Û em bêjin ku ku ev partiyê me hene. Her yek ku cê cerîdê xwe heye. Ew ne muşkile ye çunke tu tu ez derim li şûnekî kar dikim ez zanim eva ê filan hizb e yanî ecindê wî hene. Lê ku ez bi zimanê erebî binivîsînim û niha gelek hene bi zimanê îngilîzî jî dinivîsînin ji bo wekeletî ê ewa nîvdewletî yanî Yanî tu li vir e mesûliyetê min. Ya niha zanim ku ez ji bo hizbekî ez kar dikim, ez ez ecindê ew hizb li min xelas. Lê ez wek kurdek bi zimanê erebî dinivîsim eva erkekî gelekî mezin e. Li vir muberrir tune. Yani li vir ez şaşitî bikim, ez şaşitiyekî bikim. Eva ne muberrir e ji bo min. Yanî eger hinek xortê me hene, keşkê me hene li gel elamî dibêje ê muarada. Eger ew kar dikin ne? Yanî li wir tu nikarê musaweme li wir nabê bibê. Yanî meselê Til Abyad terh bû. Ew digotin ew dezgaya eleqeyê min pê tune bes ez li wir kar dikim. Na. Li vir gerek mewqifê te hebe. Ya ez vê ra me ya ne vê ra me. Ji ez hur im xelas nabe ez li gel dezgeyekî xelas ez dibînim ku bi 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 şêweyekî muminhec dij bi kurd li gel kurd kar dike. Ê ev ev meselana gerek yanî gerek terh bibe. Gerek gelekî li ser warê dengkirin. Yani û em em hilûla bibînin û em em tişta rast bikin. Ne wek meseleyek bibe te fewdawî her yek li ser sefheyê xwe tiştekî bêje û nizanim çî ku ew mesele û bi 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 muberrirî miheniyet ez teedde li miletekî bikim ewana sedan sal teedde li me dibê. Bi maney meheniyet û şefefiyet û ku ê xwe em kê rast bêjin eva dij bi ev ra bûye, eva li ser nizam filanî û ez herim terceme erebî bikim û ji ereb ra bêjim, eva ez dibînim qey heta niha tarîxê me gelek teşwîh bûye. Ne ne kêm e ji me re yanê niha herbekî me jî heye em qanderî wê bin. Çunke wek te gotî yanê ragihandin karê karê şer bike. Û karê xera bike û karê ava jî bike. Erê yanî ew ew er wek erk yanî wexta ku bixwaze wê wezîfeyê bi kar bîne. Rewşen em bibêjin cihê herî te xwe lê rehet didî ku bû di di mesela di van mesela gişa di meselên xwe terhkirinê de û xwe derbirînê de û xwe ragihandinê de yanî herî herî wilo ku te xwe rehet didî. Ez dibînim hinekî şexsiyê me re jî disekine ku ku taban ew şûnana qet qet bi bi şêwayekî ew nebû. Yani meselan min li gel cîhetekî kar nekirî bi xwe dij netewî Kurd e. Ne bes hene ew cîhetene dewlî ne meselan lê bi zimanê erebî ye, demekî Siûdî ye ya demekî nizam çi ye. Ew disekine li ew gel ew kesane. Tim wa re didê disînê. Û ez dibînim ku şexsiyetî însan jî tesîrekî gelekî dibînê. Yanî tu karê hinek efkarê xwe terh kê. Gelek tişt min da dixwastin, tehqîqatên min çê dikirin. Yanî bawer bike yanî belkî ewê bixwîne bêje eva eva meceleyekî kurdî ye çi ye? Yanî ewane ewane ku tu tu zanibê çawa tu tişê xwe ne temrîr bikê û ew jî li ser li ser te disekinê. Li ser te, li ser seqafetê te û tu çiqas ew qudretî iqna li cem te hebe û xas hefêj gerek ew qudret cem te hebe yanî cem wî hebe ku ew ew kara bike. Ji bo wê ez nizanim lê dibînim ku min ew cîhetê min kar kirî baş bû. Lê bawer bike yanî ew ferqa gelek tune hinekî Ewropî ez ji wan ew dibûm. Ez ji wan gelekî nerehet bûm. Çunke bi şêwayekî nizam tu jî li Ewropa bûye dixwazim tu ji min re rast kê eger ne waye. Lê mesela min didî hinekî bi fewqiyet teamul dikirin li gel me. Ewropî jî hez li sulta ye. Yanî meselan ku dihatin Kurdistanê ku didîn sultayî Bexdad meselan hem ji Kurdistanê zêdetir e, îhtîmamê wan zêdetir bi ew sehafî nabû û gelek tişt li ser Kurdistanê derdixistin. Yanî Em Ji cîhan din werdigirtin. Ji cîhan nerdin werdigirtin. Bawer bike dihatin li vir û diniştin diçûn tiştên ne baş jî ser Kurdistanê dinivîsandin. Yanî nizanim tu çawa dibînê tu xwe li Ewropa bûye nazrê wan çawa ye ez nizanim elemê Ewropî yanî heta niha elemê Ewropî ku em dibînin bi bi şêwayekî çawa teamul dike. Rast e li Rojava derdixe ku çi dibe çi nabe. Li li Bakur Em nabînin ku ew îhtîmam bi Bakur heye. Yani eva jî ecinde ye. Ti gerek em hayê me ji ev meselana giş hebe bi rast. Erê yanî ew jî em bibêjin meselên berjewendî, meselên emna qewmî ki te got, yanî ew jî giş evana rûniştîne. Lê pirsa mîheniyetê yanî hinekî em bêjin gurtir e li ba wan. A dîtir Mesen Tirkek yan jî cihûyek. Yanî wexta ku bi çi zimanî dinivîsîne bila binivîsîne. Lê tu dixwînî di cih de tu nas dike çi diparêze. Yanî çawa dikare bi çavê Tirkekî yan jî cihûyekî li bûyerekê binere. Yanî ême ev xelek windayî. Windaye. Ji ber wê jî yanî em bêjin Wexta ku mesela kurdek bi îngilîzî binivîsîn lê wek kurdekî binivîsîne ji ê îngilîz re jî xweştir e. Yanî ji ber ne wek wî ye di hişmendiya xwe de, di eqliyeta xwe de, di terha xwe de, di nerîn ne wek hevdû ne. Ji ber wilo jî mesen carna ev munaqeşe çêdibû meselen gotinek ez bawer im Tahir Bincelûnî yek ji wayî dibêje wexta ku romanên me tercemeyî Fransî dibe kêfa Fransiya bêtir tê çimkî hinek tişt di romanê me de li ba wan tune ne. Yanî egzotîk in, xeraîbiyet tê tê yanî Ji ber wê jî mesela ev ev tişta ku te got ji bo min jî yanî pir giring e. Mesela gî te bi wê hişmendiyê te li bûyerê nerî ji xwe te bersiva xwe da. Yanî temam dibe wê çaxê tu nas dikî ca berjewendiya te û emna te qewmî gişt ku de yanî min pir dirêj kir. A a mesela ku min got xwe li ku rehet dît. Yanî min dixwest hinekî ji bo yî em bibêjin hem temaşevanên ku em bibêjin bi erebî naxwînin û nabînin û hem jî bi giştî yanî min dixwest hinekî wilo tu behsa xwe bike ne xwe yanî behsa karê xwe. Ji bo wê min ew pirs kir. Erê ez niha ê talê te dî ê yanî niha talê li gel meceleyê mecelle bi rast ez hinekî rehetiyek heye. Çunke xwe tu zanê min ji te re gotiye rojnamevan gerek siyasî be. Ne? Yani tu kê îstîfade li ew sîraatê wan bike ji bo tu tişê xwe tereh kê ne? Tu xemê xwe bêjê. Dibêjê ku em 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 miletek in û em baş in û em karin ew bikin û ev meseleyê xwe tu tu bikê pirek Ji bo tu tişê xwe bêjê. Belê. Lê ew jî dixwaze îstîfadê ji te bike. Ne waye. Lê li gel li gel meceleyê mecelle û heta hedekî cerîdeyê Şerq el Ewsat yanî murtah bûm li kar. Wê yekem ew lîberalê ereb serperiştî dikin. Sîraatê wan jî hene li gel selefiye, sîraatê wan jî heye li gel fikrî qewmecî erebî. Yanî sîraê wan li gel Be'es. Xwe muşkilê me li Sûriye yanî tim wextê ku ma terh dikir û tu bibîne ku em gerek em hajê hebin. Yanî gelek ji ji ew ew sehafiyê me diçûn încîrar dibûn digotin el aîle el hakîme. Bizane yanî Yani ew tibê lîskê mustalahata ye. Ya muşkilê me ne li gel aîle el hakîme ye. Muşkilê me li gel Be'es e. Be'es çima? Çunke hizbekî qewmecî ye, ha? Çi însanek li ser ew erd bijî, ha? Ew ê îtîraf kirine dewletê erebî û nav camiaya erebî, ereb e. Ew muşkilê me, muşkilê me ne li gel elewiya ye. Ji bo wê gelek qedayayê hesas. Terh dibûn. Yanî gerek tu zanibê tu çawa vê re teamul bikî. Ew jî eleqe bi siyase to însanek ew seqafetê te siyasî heye en ne û ne bes e tu însanekî tu bêjî wela ewe bî yanî mesela însanekî kurd bî. Kurdî yanî kurdayetî bi maneyê kurdayetî. Ne tu zanibê jî hinekî seqafet hebe tu çawa deam kê ew meselane. Yanî li gel ew tiştê mesela min terh dikir daîmen ku sîra Ne li gel elewiya ye li Sûriye. Çima elewiyê me kurd jî hene. Xwe muşkiley herî mezin bi nisbet niha li li Bakur bûye ku ku ew elewiyê me kurd li wir in ne zorbey nisbe li wir yanî ti kê bi ew şêwe ti kê kar bikê bifikirî. Hinek mesail li cem wan ne meqbûl bû. Yanî hinek tişt mesela min terh dikirin hinekî ne meqbûl bû lê Di min merakê vê re bike heta ew lê negê ew halet ku ez meselan bibim tişekî meselan bibim xeter li ser emnê xwe daîmen ez wê ji dibêjim yanî ku bibê li em bibin xeter li ser ew lê dezgeyek tune yanî niha min li gel hinek sehafî sehafî îranî meselan min bi wan re dayî standî bawer bike çi însanek li nav Îran li gel çi wekaleyekî ecnebî bê, erebî bê, şerqî bê, xerbî bê, çi bê, giş tebiî yek yek dezgeh ji xwe re çêkirine tebiî wan e. Û yekemîn şit nabe gerek gerek berî her tiştî emnê wan qewmî biparêzê. Ê me jî li vir gerek tişekî wa çêbibê. Yanî ku ku hinek dibînin eva dij bi azadî na. Bira em bibin milet, bira em bibin milet wê çaxê em karin gelek tişta terh kin. Lê ku em hîn hîn em negihîştin ew merheleye. Yani bawer bike carna dibêjim ba çima yani Be'es Ereb çêkir. Ereb çêke belkî ev gelek hinek hene mesela sehafî dibêjin baş e tu sehafî yanê hurriyet û demokratiyet û azadî û tu rayê xwe bêjê. Erê ez rayê xwe bêjim bes niha ez bi hacet im ku ku keçikek min heye keçikek min bi kurdayetî bijî. Dixwazim ew jî wekî erebekî bê wekî farisekî bê çunke em bi wan re dijîn û em dibînin çiqas ewna ji xwe razî ne û çiqas ji xwe re ew in yanê tu heta niha ew ferq ez dihesim ku erebek Dinivîsîne ya kurdek ez kurd im dinivîsîm çunke ew ereb murtah e ji xwe rûniştî û xeberê xwe dinivîsîne ew lê ez ê xwe herbekî dikim her tehqîqekî dikim ez herbekî dikim eva ne bes kar e ji bo rizqekî û nizanim çî eva giş xem û xefet e û ew e ez dixwajim yanî zarokê min e li gel muaredeyê Sûriyê jî carna ku em rû diniştin digot baş e yanî meykin bi kurda re mekin. Lê ne hûn ê rehet bijîn û ne em ê rehet bijîn. Ê me her em rehet najîn. Lê em nahêlin hûn jî rehet bijîn. Yani em gihîştine nizanim kek Ehmed. Em gihîştine ev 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 mesela em heger em behsa Sûrî bi xwe bikin. Yani em bêjin piştî vê şoreşê. Yani şoreş jî wextan bên şoreş yani bi rastî jî gerek gelek tişt bihatana guhertin di eqliya insana de û di rihê insana de û heta di mesela hevdû qebûlkirinê de. Yani piştî van salan di nerîna te de ha tiştek nehat guhertin. Yani wan hêzê tundrew û DAIŞ û MAIŞ vana deyn alîkî yani. Evên ku xwe hesab dikin, ilmanî ne, doza Sûrîk demokrat dikin, azad dikin. Zayîf e. Yani mesela qebûlkirina Kurd, dev ji mesela siya, filan siyaset ya bêvan siyaset em wê jî deyn alîkî. Kurd wek hebûn û ew tiştên ku te behs kirin. Yani hene. Yani hene mesela ew tedî hinek xelk me didîn ku berê berê bi rewşenbîrê Kurd Elaqatê xwe bi ew ku hîwarekî erebî kurdî çêbibe me hinekî têkelî xwe û emelê me hebû bi ew kesane bi ew kesaneyî ke ev ne karibin tiştekî ji bo kurd bikin tefehumî qediyeyê kurdî bikin lê ku me dî çi ew mufekirê ereb û min jî ew li ser wê nivîsand. Derket ku ew mufekirê ereb sîraê wan li gel be yanî xetê me û wan Gelekî cuda ye Kak Ehmed. Ewna sîraê wan li gel Beis çunke Beis hinekî ji erebtiyetê xwe dûr ketî. Yanî dixwazin zêde ereb bin. Yanî ew meseleyê yesarî, eva yesarî, eva çep e û eva tune ye. Ku me dî Sadiq Celal El Ezim û û Îd û gelek li ew cemaetane bawer bike ereb in. Yanî muşkilê wan li gel Beşar el Esed belkî ku ew ew şiarî Beis aweyî terh dikir ummetun arabiyetun wahide eva bi kar nehênaye yanî ewe ye muşkilê wan lê muşkilê me eksî wan e. Yanî kêşey Kurd ku ku li gel ev qewme ciyana ye ji bo wê yanî ev digot me hîwar û ji bo dîmoqratiyetê baş e bes dîmoqratiyet ewa maneyî wan li gel dîmoqratiyetê çi bû ew hizbî îştîrakî ew hizbî qewmî sûrî ew hizbî nazanim çi ku werin ser hukum ku ew tiştê beis nikarî ha tehqîq ke ew nabikin eva xerabtir e ji bo kurda ê di duwa ku ku hinek hene Lê bê deselat in. Ev ne giş nemane niha. Ê maye îtîlaf e. Eway îtîlaf jî yani bin bin rehmê û bin wîsayetê xwe em giş zanin yani bin wîsayetê Tirkiye Xalid Xoca bi xwe Tirkman e û niha terh kirine meseleyê wîlayetekî wîlayetekî Tirkmanî çêkin û û heta min li gel gelek li ew qiyadatê ê Ceyş el Hur min bi wan re da disa ji bo hinekî tehqîqatê min bi aşkere ev tehqîqê min î talî min kiribû li ser nazam teban ewa giş terceme kurdî nabe û kurda hay jê tune û belkî kurda jî yani ez nabêjim kurda ku ne ewa yanî ragihandinî kurdî ê bi zimanî kurdî. Qet ew nekine yanî ku min tê de terh kir çawa Tirkiye hetay kirî hepsek. Çawa ku ku li ser zimanê ereba, li ser zimanê mesela Mistefa Şêx xwe reîs erkan bû. Ku kesekî wekî Mistefa Şêx bêje Tirkiye tehdîdê min kirî çunke min çû Efrîn. Min mu'temerek. Çêkir ji bo em ceyşekî wetenî çêkin. Ya ya meselan Riyad El Esad bêje ku ku Tirkiye ji min xwastiye ez têkevim çiyayê Lênûn li li Efrînê û îş wê çaxê îşê ku Ceyş El Hur destpêk yanî eleqeyê wê bi bi Efrîn çi bû ku yekser herin têkevin têkevin Efrîn. Li ew qiyadatê ê niha çêkirine ê giş serperiştî dikin ku Tirkman in. Çi însanek li nav Ew muxeyemê ê Hetay li wir kes nikare tiştekî bike. Taban li wir gerek tu Quranê bixwînî. Eva jî li ser zimanê Lemel Etasî ku got ez çûbûm natiq bûm bi navê Ceyşê Hur lê li gel Riyad El Esad ez rûniştibûm du mîtî Tirkî li wir rûniştibûn Quran bi destê wan bû Quran dixwendin. Yanî ev meselana giş terh dibin. Lê em dixwazin hinekî ku ku bibête Kurdî. Ku kar jî li ser bibe bo wayî wayî miletê me ku daîmen tu çunka tu ev meselane tu ji wan re terh dike pa hinekî dûr kevin li ser meseleyên nakokî û ew xîlafetî kurd li gel kurd. Terkîz li ser wê nebe çunka tiştin mestir ji wê hene ku ew wayî çêbibe ku ev çiqas xeterek li ser li ser me heye den dibînin qe ew ew xîlafetane jî gelekî li şara jî namînê. Rewşen li vir li Silêmaniyê têkiliya te çawa yî bi rojnameger, rojnamevan, kovar, rojname, televizyon, radyo di wê çarçeweyê de yanî yan jî heger mirov karibe awakî dijî bipirse. Yanî wexta aniha li vir tu li rewşê dinerî çawa yî. Mirov dikare wilo jî bipirse. Yanî a kurdî em bibêjin ji ber yanî kurdiya te jî xweş e û yanî erê pê nanivîsîne lê her tişt bawer dikim soraniya te jî gerek baş bû. Erê baş e. Ê. Li ku bi bizane. Ez hinekî bi bi ewa bêjim, serahet bêjim ku têkelî baş e. Lê ne nêzîkî Hewlêr. Li wir girtiye. Yani ev pirsgirêka wan gişayî. Yani em bibêjin ev nakokiyên ku hene navêna vir û wir û em bibêjin û. Ev tiştekî waqia yani. Ev tiştekî waqia. Yani hinekî mesela dibêjin ku em em nebê em nebêjin filan şûn waye nizam çî na bera em bêjin. Bira em bêjin bera em rastiyê bêjin. Yani ku ku tu tu wekî rewşenbîrekî wekî sehafiyekî wekî ew tu li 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 Silêmanî hinekî nefes heye nefes. Zêdetirî Hewlêr. Û em bibêjin ast yan jî em bêjin mistewe yan jî em bêjin şêwayê dan û stendin û karê wan û ji xwe yanî em bêjin giş yanî diyar em bêjin her yek ser kîja alî û pevgirêdayî û meseleyên siyasetê lê bi giştî ji ber min bi min bi gelek rojnamevanên war jî min Me bername çêkirin. Yani ê wan jî gazinê wan hene. Gelek e. Û her jî terkîzê dikin li ser ku yani wek pîşe, wek mihne ev yani hineka ji min got tu neyî tişkî wilo. Yani nerîna te divê wek yani wek meşheda em bibêjin a vir. Ez dibînim ku niha Metirsiyek, metirsiyekî gelekî mezin heye li ser li ser rewşenbîran li ser sehafiyê ê başûr. Yani mesela pere ketiye. Wê zêdetir meseleyekî aborî. Û hinek cîhet ew Ewa li cem wan heye û tu zanê niha li li Kurdistanê li Başûr ewa heye krîzeyekî aborî heye û û û lîsk li ser wê meselê dibê. Ew lîska jî gelek xeter e. Çunke tu miletek miletek ku tu dixwazê miletek serkevê gerek rewşenbîrê wê û sehafînê wê cîhetekî bi tenê bin ne tebe bin. Lilesef yanê Başûr Ez karim ji te re bêjim niha gelek û xwe jî xwe jî dibêjin yani tu li şare bibîne dibêje o cama çend xweş e yani xelk gelekî bi YPK û YPC yani tiştin yani wekî nizam tu belkî li ew meselana belkî tu baş fêm dikî yani xîza xîza ji bo bo derûnê wan yani derman e ji wan re û gelekî pê kêfxweş dibin. Li gihîştin merheleyekî her tişt. Bo bi bi mezahir û bi bi seyare û bi mal û bi nizam çî dûr ketin. Dûr ketin li li xewnê xwe ê hîn heta niha nebûye. Yanî niha zû zû ev tiştana ket nav milet û zû ew xewnê milet kirin bi ewa xewekî nexweş. Yanî ew xewê wan î xweş hebû ewa xûndan û çiqas hepsî hene û Enfal û Helebçe lê zû li milet li nîvi de dibêje qut kirin, êşandin, xencerek bû bi bi rast yanî xencerek bû bi çi kurdekî li Başûr bi ew şêwaya teamul bû û heta niha jî metirsiyekî gelekî mezin e, ecendeyî gelekî xerab, ecendeyî dij bi kurd kar dikin. Heva ji tesîrê xwe her hebê jî li ser ragihandin em bi şêwayekî aşkere zêdetir dibînin. Em bêjin Başûra ku di hundirê Iraqê de yî rewşin. Yanî li gorî mayîna te li vir û mutabaa te û û gera te û çûn û hatina te hîwarek wilo em bêjin rewşenbîrane em bibêjin tiştekî wisa heyî nabêna Kurd û Ereb û yan jî em bibêjin tiştekî wisa Iraq, Kurdistan, Bexdad, Erbîl yan Silêmanî. Hewlêr. Li ew di festîvalê Gelawêr çêbû, serokî ewa nivîskarê Iraqî li vir bû. Te min hîwarek vêr çêkir. Ev pirsê te min dikir yanî. Ev pirsê te. Mesela meselayî bûye ez te re bêjim li Iraq mesela bûye meseleyekî taîfî û nefta. Yani du şit li Iraq hene. Taîfegerî û nefta. Û li li nav wê de rewşenbîr wenda ye. Yanî wî jî digot, digot em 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 dixwazin em tiştekî çêkin. Xwe niha wezîrî wezîrî ewa rewşenbîrê Iraqê kek Ferîd Eseser de Kurd e. Yanî li ew zêdetir gerek niha gelek hebe. Lê meseleyî meseleyî rewşenbîrî zeîftirîn wezareyê rewşenbîrî li Iraq û li herêm yanî zeîftirîn wezare wezareyê rewşenbîrî ye. Tune ye. Deam nabe. Her tiştek kirine meseleyî neft. Li gel neft jî qet nizanim ez ne yanî her wekî wekî meseleyî made ji hev dûr in. Û rewşenbîrî bû bi qurbanî nefit. Ez wisa dibînim. Û kurdê me jî gelekî xwe kirin ew xwe vê re çûn yanî. Belkî nizam tu li virî te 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 çawa didî yanî. Belkî eva ev xemê hemû rewşenbîr û sehefî vir in ku xwe nabînin. Erê yanî ew jî pirsgirêk em bibêjin û di wê navberê di wexta îca hîwar jî tune bi û di wê navberê di wexta bingehên hîwarê jî tune bin û di wê navê di wexta meşrûê hîwarê jî tune bi yanî îca aloztir dibe, zehmettir dibe, wext bêtir distîne. Nahêlin çunke ez te re bêjim niha niha tu mu'temerayekî çêke, konferansekî çêke ji bo rewşenbîra ê ê Bexdad li gel ê herêm çêke. Ha? Ew tesîrê xwe zêdetir bê lê tu wezîrê neftê vir li gel wezîrê neftê wir bi hev re rûnin û bêjin ta meseleyê mûçe û meseleyê ratib û meseleyê eva hel bû em ê wa bikin û em ê wa bikin û em ê wa bikin. Kîjan tesîrê xwe zêdetir e? Ew ê tir tesîr zêdetir e û ew ê tir jî kar zêdetir li ser dibê. Belê. Ew ê tir kar zêdetir li ser dibê. Bes meseleyek heye. Niha li ser Îraq Ev ne gelek xeter e. Îraq dewlet e û heye û hidûdê wê heye ne? Li ser xarîte û li Umem Mutehîde kesek heye bi mendûbe bi navê bi navê Îraq e û Ereb e û ew şene ne? Ka em Kurd ka? Ne zû e ji me re? Yanî eva ye ev ev pirsê herî mezin e. Û tecrûbeyê Başûr jî belkî niha wa lê kir ku hinekî xelkê me Rojava jî bitirsin. Yani wextê ku em dibêjin ewa tecrûbeyî demokratî li başûr li xetara tesîr dike. Eva ne mesûliyetekî be min ji wan re jî gotî eva ne bes mesûliyeteke ya erkeke li ser başûriya li ser gişa ye çunke tesîr li me jî dike. Tesîr li li bakur dike û tesîr rojava dike û rojhilat jî dike ku kes hêvî wan îtir namîne. Ew xewnê Kurd Sê parçeyê tir jî bişkênê. Yanî hinek dibêjin erê niha ev ev li wir hinek hene xûn didin. Lê siba hinekî din ê werin mekesib ji wan re bê. Me nedixwast em pêgînin em pêgînin ev halet û ev tesewir çê Mesela bibe. mesela şikestinê. Şikestinê ye. Ew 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 bi nisbet bi nisbet Kurd. Ev niha merheleyê Başûr tê de ye ez dibînim ku şikestin e. Erê yani normal em bibêjin çendîn geş ba û çendîn em bibêjin wek qanûn em bêjin rûnişta û çendîn em bibêjin bikarîba diyalog heba û çendîn bikare li hevdû guhdarî kiribana. Ji xwe Başûr jî ne Başûr ba yani. 25 sal çêbû yani ne rojek û du roj e. Tu tu bi ew deselatê çawa dibîne? Yani yani ew tecrûbe? Erê yanî mebesta min yani ev ev pirsgirêk bî başûrî Bes tu nabînî ku ku ragihandinê Kurdî jî yanî bûye di beş. Erê ji xwe nabî çi erê her eynî wisa ye. Em bibêjin ecendên siyasî ne, ê partiyan e, ê siyasetê ne û ê rojnamevan jî bi kar tîn û ecenda. Tu zanê li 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 ragihandinê ên ê tu bêjê ne Kurdî. Ewaneyê Kurd kar dikin ew jî bûne di beş. Ne? Yanî mesela min xeberekî dinivîsînim, carekê min xeberek nivîsand ji bo Şerq el Ewsat li ser pêjak. Ne? Li ya jî din tehqîqê min û wî bû yek, tehqîqê min û wî bû yek. Hevalê min î Kurd nivîsandibû ku ewa pêjak çend kesek li komele kuştî. Em jî bûne di beş. Erê ew jî yanî ev ev nakokî îca wê derkevin em bêjin hêdî hêdî. Di mesela a televîzyonê de çima yanî kêfa te jêr nehat em bêjin. Tecrübeyekî min hebû. Bername çêkirin û Tecrübeyekî min hebû li televîzyonê Hurriye. Bernamecek min el mekteb el Kurdiye bû. Bernamecekî seqafî bû, tarîf bû bi muşahidîye û bêje ê ereb bînerî ereb bi seqafetî kurdî gelekî li ew şairê me û ew ew çalakî ê rewşenbîrî li herêmî Kurdistan dibû îtir me tê de ewa derdixist. Lê wekî din tune yanê niha min temenna dikir ku televîzyonekî kurdî hebe bi zimanê erebî. Govarekî Kurdî heba bi zimanê erebî ne? Yani ewa ji me re muhim e. Lê niha heta niha nizam çunke Kurd her meşgûl e bi xwe nizam çima fikir lê nekirî. Tecrûbeyekî we hebû lê feşel hanî televîzyonê Hurriye bû xwe ragende bêje Kurdî bû bi zimanê erebî lê ewa nema piştî wê jî hîr heta niha tecrûbeyekî we çênebe. Lê eger tecrûbeyekî we çêbe ez gelekî ez dixwazim tê de kar bikim. Tê tişê xwe bêjê wek xwe lê bi zimanê Erebî û tu zanê tu fikrê ereb tu dixûnê. Çunke tecrûbe te çêbûye çawa dinêrin, çawa dixûnin, çawa tu karê tefahumê li gel wan bikê, tu tiştê xwe bi wan gînê. Ew gelekî muhim e. Yanî kadirê me gelek in. Wan ê bi erebî dinivîsînin, li televîzyonatê erebî kar kirine. Lê wesîle tune. Belê. Rewşen a niha halê hazir. Çi li ber destê te heye? Proja te çi ye? Dixwaze çi bike? A niha. Wê ez bixwazim wekaleyekî me hebe. Tu çi meşgûl î mebesta min? Niha tiştek heye ku te dî ez li gel mecelle kar dikim her. Ewa li London derdikeve. Ewayî ewayî din tê li ser astî çi dibêjî yanî? Bi giştî projeya te wek rojnamevan, wek ragihandin, wek nivîsandin yanî bi giştî. Ez wekî din jî dinivîsînim ji bo mewaqeya erebî. Lê niha tiştek ber destê me ye ku em bibînin ku pêgê serê ne. Ez nikarim hîn bêjim çunke hîn em negihîştine. Belê. Bi her hal nêzîk e. Bi her hal ez pir kêfxweş bûm ku hinek te dî em bêjin Hinek me derd û kulê xwe ji hev dûr got. Ez ê û destûra te ez ê xatir bîner û temaşevana jî bixwazim. Hem bi navê te û hem jî bi navê xwe. Bîner û temaşevanên delal xatirekî pir germ. Bi navê Rewşen Qasim rojnamevan û Wala rojnamevanî jî nabe nivîskarî jî. Rojnamevana me yî delal Rewşen Qasim spas ji bo yê hatina te bi navê xwe û bi navê wê xatirekî pir germ pir germ pir germ. Hetanî bernameyeke din yanî şemiyeke din heftiyeke din em dîsa hevdû bibînin hûn di xêr û xweşiyê de bimînin şevxweş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik. Bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.